ji destpêka şoreşa Sûrî milletên deverên Kurdî pir astengiyê di jiyana xwe divînin. Gobuhabûna li herêma Kurdî pêk hatîne bi tenê di nirxê alavan di bazara wê çêbûye. Lê ebuhabûn di nirxê kiriya avahî û dikana jî çêbûye. û ev yek bandora wê yani erînî pêk hatiye. Li ser rewşa aborî ji welatiyên rewşa wan xizand. Qîmet ji perar nemayê مواد خوارن çibê giş buha bûyî zembekî yanî kanî jî ji ber vê yayî buha bûyî û pê ji tedêl feqîra dikin. انه انسانه قل جمي تن حقيقه خاني كي تن الجمي شخور خاني ويكري بك او تشتي بريش خور درخسته به ولا وي خاني لوي كريداتينه Deragandin gokriya xaniya li dirbêsiyê pir buhaye. Gokriya xaniyê berî destpêka şoreşa Sûrî bi 5,000 lêreyên Sûrî bû. Îro bi zêdetir ji 15,000 lêreyên Sûrî tê kirêkirin. وخدي صاريفان خانية قلت كيوان بالعكس يعني جبلاء الكاريان بكن قال لك تعدى كيان دوان بس عاري بلند ويعني نكارن اوجي جمعتنا امكانياتي وانتنا وفي كاري دوان دكن قال كي اسعار راكرني وخدي يعني ملتين قال كي تنقدار بوني وجبلاء مساعدة يمكن بالعكس توم تعديد جينوان تێزانی گۆیەک ji diyardiyên li herêma Kurdî belav bûye. Gogelek ji xwediyê avahiyê xwe difroşin ta got bi perê ji firotina avahiyê xwe bi dest dixin derkevin Ewropa. gelek hebjê xaniyê xwe hevalê me hene dostê me hene xaniyê xwe firotin dixwazin herin Ewropa. Yani çi sebebê kesek nizanî yani. Em dixwazin vê çî naz bikin ji millet yani ka ji bo çi ev xanî ev dikan biştê firotin vê buhabûnê illa hezrin Ewropa. شما أوروبا مثلا جبوش شغل باجاري خو بيكار كينا تشكي معمل كي تشكي ملت فداك يشتبكن عمال جمت بشغلن يعني جبوش مثلا تفورا نيت خدار أوروبا Neştecên dirbêsiyê ragihandin gokiriya xaniya buhabû di dema got penaber ji serekaniyê û hindirê Sûrî berê xwedan dirbêsiyê û wan daxwaz kirin ji enkesê û rêvberiya xwe serî got çavdariyê li ser nerx û kiriya xaniya li dirbêsiyê pêk bînin. Saad û Nisîn Orient News dirbêsiyê.